Bernameya Nûjiyan careke din dem baş temaşevanên hêja. Temaşevanê me îro jî em li Şehîdlîka Şehîd Dilgeş û Berxwedan hadir bûne. Ji bo bîranîna şehîdên meha heşt merasîm wê bête çêkirin, bîranîna şehîdan wê bête çêkirin. Li vê derê me xwest em bernameyê xwe yê Nûjiyan bi dayikên xwe û hem bi ên ku li vê derê beşdarvanên ku li vê derê re hadir bûyîn çêbikin. Her wisa bernameyê me hereketlî bê, niha jî mêvana me dayixoxê ya dayika Şehîd Dijwar. Wey nêrina xweş me re binê ser ziman. Çawanî dakê baş î tu bi xêr hatî? Sax bî gelek memnûn. Dakê tu karibî hem ji bo giştî meha heşt dest pê kê, şehîdên meha heşt gotina xwe ji me re bînî ser ziman. Şehîdê di vê mehê ev şexsê Mam Zekî hevalê Seîd de em hemû şehîdê meha heşt û ê li vî zehmanî em hema li bîr tînin. Em şehîdê di fermanê hema li bîr tînin, beşna xwe li ber datewînin. Em weka şehîdê di vê mehê merasîmeka mezin dest pê kiriye ji milet li vê derê zehmanê şehîda hadir bûne. Em ê bi xêr hatina hema dikin. Van dak û xwişka, van bira, van zaroka weka zarokên me xwe hesab dikin. Em xêrhatina hema dikin, ser sera ser çava hatin, bîrhatina şehîdên me ha heştin. Em rastî şehîdên me em hemû şehîda dîşin. Na dayikê van şehîda, malbatê di wan, xwişk û birayê di wan, lak û bavê di wan heçî hebin vê derê hazir bûye û milet jî li wir hazir bûye. Dakê yanî tiştê ku niha em bêjin di vê meha heş de gelek êrîş ser civaka Êzidî hatin hem fermana 38, teqîna Tilezêr û Sîbayê, bîranîna şehîdên me yanî di vê mehê de yanî ez dibêjim ev tiştekî bi zanebûn e ku dîm li vê mehê de Dixwazin ku êrîş ser civaka Êzidî bikin, pêşengê civaka Êzidî şehîd xistin, xwestin ku civaka Êzidî tune bikin. Ji bo vê yekê tu çi dibêjî? Tu dibêjî ev sedem çi ye, sebeb çi ye, ji ber çi ye? Ê bi sebeb zanî me amere ser miletê Êzidî dizanî. Ma hûn hemû dibênin ser elanata û ser mibayîla û ser Xêrê mibayîla weka tiştê me ê bi serê me bê gelekî zehf e. Dijminê me dîmî hazir e. Em rûnîn jî bi serê me hatiye em şehîd bûne. Mesela em hatîne girtin, ên me hatîne girtin, ên me şehîd bûne bê sûc û bê sebeb. Hema fermanek hate ser miletê Êzidî sebeb çî bû? Yek nikarê bêje sebeba wî tiştek bû. Sîba û Til Izêr di sê lorî bartiyê întî xwe têde fecirandin. Sebeb çi bû? Hek me zanî dijminekî me yî wisa heye, me hazirtiyê xwe dikirin. Me ti cara hazirtiyê xwe nekin dijmin. Piştî vê fermanê ew keç û jinê diketîne destê DAIŞ de ev egît û xweşmêrên me weka Mamzekî weka hevalê Seîd weka mesel li vê mehê de şehîd bûn. Weka Merwan, weka Zerdeşt, weka Pîrçek û gelek em karin em nav bikin. Kêrtê navê wan hemû niha vê deqîqê de nayên bîra me. Weke Pîr Hemîd bûn şehîdên me, egît û xweşmêrên me li pîşiya fermana sekinîn. Nû me xwe nas kir. Piştî vê fermana sisê heyva heşt Bawer bikî ew lorî û ew hatin jî me xwe nas nekir. Ê li ber Şingal demê ê hatin ji xwe ve em nizanin hinek li ber me bûn cilê eskerî xwe kiribûn bi sileh bûn bes her dijminekî me hat û rê jê re vedikirin. Bawer bikî got seyterê xwe berdan seytere de bûn wextê lorî hatin bi zanebûn seytere berdan dan nenêrin û nefetişînin. Ew ê fermana sisê heyva heşt li vê derê dîsa li vir bûn seyterê jê re berdan. Dijminê me heye dostê me dikê min e. Bijin wê west ser erdê xelas be. Xwedê ê em dayîn ê em dayîn û em çêkirîn wê ev ol çêkirî ew netê vê kitik nikarê Êzidiyê xelas ke. Dinya hemû jî çend dewlet hemû rabine ser xwe ji Êzidiyan re Êzidî xelas nabin. Rasta dijminê me yî zehva, dijminê vê olê yî zehva, dijminê vê behwariyê yî zehva. Bes sayîta Xwedê û vî fikrî em nû xelas nabin. Belê. Dagê te bi xwe nirxandin gelek girîng kirin. Ez min divê ez vê bêjim. Te bi xwe got dijminê me gelekê dizehvin. Ev rastiyeke tê te xwe ya kirin ku çiqas dixwazin ku di civaka Êzidî em bêjin 74 ferman ê bi nav ên ku serê miletê Êzidî de hatîn lê ma ên ku nehatîne naskirin jî heyne. Gelo çima wextê hew qasê ji baweriya Êzidî tirsin? An jî hew qasê wextê bibînî yekî ji civaka Êzidî pêş ket an jî wê tiştekî ji miletê xwe re bigire çi jî bikin hedef digirin û mixabin jî ên ku hedef alîkariya wan dikin jî dîsa jî ji nav miletê me Êzidî ne. Meselen mînaka em bêjin heger Mam Zekî heta roja îro sax be wê rewşa civaka Êzidî çi be? Ên ku li ser erdê agahî dana ku dewleta Tirk û MÎTê ku Mam Zekî hedef bigirin, Mam Seîd hedef bigirin, Şehîd Dijwar hedef bigirin dîsa jî ji xwîn û goştê Êzidiya bûn. Ev çima civaka Êzidî êdî nabe destek, çima civaka Êzidî êdî xwedî li xwe dernakeve, êdî fêhm nakin ku yekî dî wan naparêzeke wan xwe neparast. Yanî ev însanên me egîd û xweşmêrê me nehat bana hedefgirtin, van karî tifaqa Êzidiya çêke. Karîn Êzidiya xortê di Êzidiya xwe kom bikin, bê behwerî û zanebûn û zanibin çawa bi xortê di Êzidiya de re bipeyivin û çawa tifaqê çêkin û weka behweriyê bidinê dê. Zanibin çi bi serê wan hatiye. Zanibin kî dijminê wan e. Ji ber vî tiştî ew kirine hedef. Da tifaqa Êzidî. Wextê tifaqa Êzidiya çêbû, zanibe tiştê Êzidî hemû çêbû. Serê hemû tifaq e. Niha Êzidî xwe bigine tifaq. Behweriya xwe çêkin. Bêjin em dostê di yek in. Em dijminatiyekê qebûl nakin. Em hevnatiyekê qebûl nakin. Em ê em ê xwe bi xwe xwe bi rê ve bin. Em ê xwe bi xwe tifaqa xwe çêkin. Em ê xwe bi xwe zanebûna xwe çêkin. Dostê me ser serê me û ser çavê me. Ê li pişt me de şehîd dayîn ser serê me û ser çavê me. Ê zehmet dîtî heta niha jî zehmet dîtî î sax bê ser sera û ser çave. Bes wextê êzidî tifaqa xwe çênekin tiştekî me çênabê. Heta dinê tiştekî me çênabê. Xortê di êzidiya kom bû her însanekî hat xwe li vê derê de bi cîh kir û eskerekî xwe li vê derê bi cîh kir karê karê ji ber me çêweke sê heyva heşt û wextê ji pişt me baz dayîn wextê sîbay û Til Izêr baş xwe salvegera wê jî sîbay û Til Izêr êdweka Seîd êdweka Merwan êdweka Mam Zekî êdweka Zerdeşt êdweka Pîr Çeko êdweka Pîr Hemîd Van însana karî Şingal tifaqa wan çêke. Loma bi zanebûn ev şehîd bûn jî her însanekî ji van miqabilî mejiyê wan, zanebûna wan, perwerda wan miqabilî hezarî bû. Ji ber vî tiştî ev şehîd kirin. Van karî tifaqa Êzidiya çêke. Wela neçûn şervanek şehîd nedikin. Şervan jî rast e gelek tehm û zehmetê din. Gelek kedê din. Gelek xwe xwedanê din. Ew bi şexsekî têne hesab kirin. Heke ev însan şehîd bîn ne bi şexsekî hesab dikin. Bi hezara însan ev ê însana perwerde kin, zana kin ji ber vê kê ev şehîd bûn. Miletê Êzidî zana kin, zanibin çi pê hatîne û çilo ferman hatîne ser. Ji ber vî tiştî ev hatine şehîdkirin. Heta niha jî li dûmayîne. Li dûmayîne bi çi tiştî bawer bikî bi çi awayî ketine şêr de çûn heta bi Reqayê çûn ketine şêr de sîngê xwe dane sîngê DAIŞ tiştek pê nehat hatin li derê mal de li malê bi destê miletê me hatine şehîdkirin. Ev gelekî bi zehmet bû. Wextê şer de şehîd bû me got baş şer e. Wextê li mal de ew zarokê xwe ya ew birayê xwe rehmetê Seîd birazî wî tenê bû guna. Ew jî yetîmekî tenê bû ê li bal bû ew jî vê re şehîd bû. Ev tiştekî gelekî bi zehmet e niha. Li nê me de Em recayê ji miletê xwe dikin, em hêviyê ji miletê xwe dikin Tirka vê xayîntê bidin û Tirka van şixulê pîs bidin û Tirka vê nezaniyê bidin. Em hêviyê ji miletê xwe dikin zanebûna xwe çêkin, tifaqa xwe çêkin. Bila tifaqa xwe çêkin. Wextê tifaqa xwe çêkirin ji min re şixulîn, ji te re şixulîn, her însanekî êzidî re şixulîne. Heta dinê bila bi deriyê min nekevin, bila tifaqa xwe miletê êzidî çêkin. Bila tiştekî ji me re nekin, bila tifaqa xwe çêkin. Em di benda vî tiştî ne. Ev tişt li nêv êzidiya de çêbê û êzidî bi ne tifaqekê. Dahwer bikî heta tifaqa êzidiya çênebê, êzidî nabe ne tiştekî. Camêrî got ku min ji tifaqê şerm e. Ne ku min ji tiştekî şerm e tifaqê. Wextê tifaq hebe bahtinê misaedê ka û wele hemdela ji Xwedê hetanekî bi hezara bi seda niha miletê me sileh hilgirtî ne û şervanên me perwerdekirî ne. Ji fermanê de ev bûne 11 sal e li ber xwe disekinî ne. Elhamdulillah ji Xwedê me ji Xwedê qebûl e. Niha tifaq heye hinekî. Bes me dibî çend êzidî hemû bûne tifaq. Ev taybet li Şingalê de bawer bikî tifaqa miletê ji derve ê êzidî ji a Şingal çêtir e. Tifaqa heke perwerde bû saet vedanî tifaqa ji derve em lê nêrin çêtir e. Û hêviya Xwedê tiştê dîtirî. Belê dakê te bi xwe jî got yanî yekgirtina êzidiya tifaqa êzidî wê bê hila herî muhim. Ji xwe niha jî ez bêjim hem li dewletê de hem ji derve di nav milet de tiştekî wisa tête nîqaşkirin û tête belakirin ku êdî dewleta Iraqê dixwaze ku ew însanên ku silah beramberî DAIŞ hilgirtîn û şerê xwe kirîn ji bo ku axa xwe biparêzin û hêz ji xwe ava kirîn, ji xweliya fermanê hêz ji xwe ava kirîn êdî silahên xwe teslîm bike weke ku êdî Tiştek nebûbê weke ku ne fermanek hatibê ne tiştek bûbê êdî bi ser wê hedef û armancê êdî yanî hem jî îhtîmala ew kesên ku fermanê de şerê DAIŞ kirîn bêne hesab jê bête xwestin. Ev sebeba wê çi ye an jî ev ê çi bi xwe re yîn eger tiştekî wisa Şingal de qewimî. Niha em bêjin ne tenê YCŞ'ê û YBŞ'ê hêzê din jî yên ku hene silah êzidî hilgirtin wextê fermanê de. Tenê recwa me hikûmeta Iraqê hebû pişta me bigirê fermanê. Ê keç û jinê di Êzidî heta niha li fermanê keç û jinê di Êzidî heta niha bi hezara destê DAIŞ de ne. Bi hezara zarokê çolê mirin. Hezara heywanê me çolê bi hecî ji têhna jî de me bi çavê xwe dê kwêr dibûn lê me de hatin Xwedê me ava zarokê xwe berda da vê yekê. A qelew bû min berda dêv de min got gunhê min pê hat min got ji ruheka min berda dêv min got bila tiştî ne nemirê da dû me piştî me av dayî da dû me bawer bikî bi hezara pes bi hezara pes hebû bes yeka negirî bû bawer bikî heta bi teyrika bi heywanê dikedî li mala de bi hezara heywan mir. Însanê me gelek zor û zehmetî dîtin û hemberî DAIŞ Şerefa me, namûsa me, ola me, serê me, malê me hemû çû. Ê bêje ew ê ev tişt anî serê me. Sileh xortekî Êzidiya silehê mesela bi seda xortê Êzidiya xwe gihandine yek dî hemberî wên sekinî ev keç û jinê em ev ê niha wan parastina me kir da em nekevin. Keç û jina jî sileh hilgirtin wî çawa hesab. Ev tiştekî ne heq e. Ev tiştekî ne rast e. Ev tiştekî î piştevaniya DAIŞ e. Tiştê wiha ka niha hikûmeta Iraqê vanên me ê ji ber fermanê felitî û li hemberî DAIŞ sekinî nehêlayîn Şengal kevête destê DAIŞ de û ev însanên me niha sax bikevine destê DAIŞ û nabê êzî nabê êzidî dayê winda bikin. Heke li hemberî wan hesab ji wan însana bête xwestin. Ew tiştekî ne rast e. Ew dijminatiyeke hara mezin e. Ew piştevaniya DAIŞ e. Em dibêjin hikûmeta Iraqê ev tişt kêr nayê. Ev tişt niha heqî û qanûn û rastî hemberî qadiya. Ez hemberî çi tiştî Taywan qadiya. Kî însan bê, bila miletê Êzdî bê, bila yek û dî rûnîn, hikûmeta Iraqê bê rûnî, hikûmeta dewleta bê rehîz bin. Em jin, em zilam, em ê rastiya Xwedê bêjin. Bila ji rastiya Xwedê neqeherin, bila ji rastiya Xwedê haciz nebin. Ev însanên me vîve destê xwe hikûmeta Iraqê destê xwe li piştê de be. Got bana aferim Egît û Xweşmêrê Şingalê we parastina me kir. Wextê Şingal çû bawer bikî Tilehfera destê ê DAIŞ de bû. Bawer bikî çend gundê di bajarê di ê di Iraqê li destê DAIŞ de bûn. Piştî van însanên me şer kirî hemberî DAIŞ. Gotin bi wê deîfiya xwe xortê di Êzidiya keçê di Êzidiya miqabilî DAIŞ şer dikin xwe parastin nû wan çû Til Hefer û ev çend bajar ro wê xwe ji destê wan deranîn. Xwedê ew tiştê niha li destê hikûmeta Iraqê de. Xwedê serî şeh de. Ez zanim ev tişt bi heweriya min li Êzidiya tê û min tiştê Êzidiya diya û min xof û mirweta Êzidiya diya. Ev tiştê di destê hikûmeta Iraqê de. Ev qanûnê destê hikûmeta Iraqê. Ev qewetê destê hikûmeta Iraqê. Heke li destê me de bûn û hikûmeta Iraqê ev ereb û ev bisilman ketibûne tengaviyê de aîlê wan weke me bûbû û teedil li dînê wan hatba kirin. Û zarokê di wan niştîne û nêza mirivana Êzidiyên me xwe bi xwe digirtin. Û Êzidiyê Êzidiyên me qebûl dikirin. Êzidiyên me wê qebûl kiribana û hêzik davanê de gotvana. Em piştevanê di Iraqê ne. Em piştevanê di Iraqê ne niha. Heka yekî yekî hat xwedê hikûmeta Iraqê heka yekî DAIŞ hat kevrik lê da heka xortikî Êzidî hat bal wê wê DAIŞ kuşt. Em piştevanê di hikûmeta Iraqê ne. Bila hikûmeta Iraqê jî me bibîne û bija ku digot ka me nabî. Em zanin fisadî heye. Em zanin ew însanên me hatîn şehîdkirin. Em zanin ew weke wan xayîn heyne xerakin şixulê me. Me çend dewleta cinosaydê Êzidiya qebûl kiriye. 73 ferman hatine serê me. Xwedê bi seda ferman hatine serê me nav. Û bi tarîq 73 ferman. Belê. Di di bajarê bi ser Êzidiya de ê xistin li wextê Sîvayê û Til Hizêr. Înfîcara Sîvayê û Til Hizêr. Bi ser de ê xistin ka kê ka carê çi ji Êzidiyan re kirine. Heta niha cinosaydê me heka qanûnik heve, heka heqîk heve, heka Kî heva ê bi ser û ber mesel bêjê ez qanûna tebiqînim niha heqê me li Iraqê de hat dayîn. Çima dewletê dîtirê deh duanzdeh dewleta cinosaydê Êzidîya qebûl kiriye em li dewletekê de ne me qebûl nake. Ka banî kêş me kirîne şehîdên me heyîn were carê çi sebebê ev şehîd bûne zarokê de kê kuştîne? Ka kî hatiye mehkeme kirin? Ama ev mela heket peyvê, peyvê. Ê ka dehîd êzidî kom kirîne û anîne mehkemê hûn çi dixwazin çi vî vî melahî bikin? Bo lazim e yekî êzidî ser erdê nemîne. Niha dehwer bikî ev hezara heyne ew fikir. Ew fikir bi hezara heyne bes xwe xweya xweya nakin. Wî xwe xweya kir. Ev Xwedê ê dibêjine me na û kêr nayê û hinek xwe hacis dikin. Ev Xwedê li pişt perdê de weke wî mele hîne. Mele xwe xweya kir. Rastiya xwe diyar kir. Heyne bi hezara bi rastî niha ez weke wî mele hîne. Herî dawî dakê min divê zêde jî pirs kim te dî ji bo Fermanê meselen tajê hemlek da destpêkirin. Banga û ji vê hemleyê re çi ye ya ku tu jî bi bedengê dîlgirtên fermanê ji xwe heta niha jî gelek êxsîrên me bi taybet jî li Iraqê de û ji derveyê Iraqê jî jin keç heyne nehatîne rizgarkirin nehatîne xweyakirin. Hemleyeke wisa di wextekî wisa bête destgirtin û ev demeke ser re derbaş bû derbas bû jî hûn ji bo vê çi dibêjin? Xwedê hikûmeta Iraqê zanê êxsîrê me dest dayne û zanê şehîdên me heyne û ne nikarê û ne qeweta wê nîne û ne madya hikûmeta Iraqê nîne. Hikûmeta Iraqê ji xwe sersariyan me dike. Ve şebê wan wexta ya ku dî bixwe şebê wê ê ba wî wexta rast e weka me ferman nehatîne sêrî bes şebê xwe re nake. Em jî şebê Iraqê ne. Em xwe ji Iraqê qut nakin şebê Iraqê ne. Em heqê xwe ji dewletê dixwazin. Ev heqî û qanûn û bi rastî. Em em jin in heke vê em ê çin em jin bi rastî û heqî. Vayê mezinên me heyne, muxtarên me heyne, koçekên me heyne, qewilbêjên me heyne, ilmên me heyne, zaneyên me heyne. Bila vanêkê bi heqî û qanûn. Ya bêjê em tiştekî ji we re nakin, hûn dijmin in. Ew jî weka DAIŞ her çi gava divên me bikujin, me bigirin, bila wisa bikin. Ya bila heqê Êzidiya bidinê tê. Heqê Êzidiya. Heka nuha bi hezara li vê derê, ev meylûna Êzidî li vê derê bi sileh bûn wê çi bi Iraqê kin? Xwedê fî li Iraqê ye. Xisarekê rehîsê Iraqê nabê, qeweta Iraqê nabê. Wê parastina Iraqê kan li vir ji vir ve DAIŞ bavê DAIŞî nikarîbê. Wela ke bêje zê dijminatiya Êzidiya kim Heşda pêşmerga ne yê Êzidî ya başe ya ka haka niha haka dijminatiya van kir û şerê van kir bawer bike li wê derê ew ê mîrat kin. Hikûmeta Iraqê wê seqitê. Xwedê şerê Iraqê bike bila hikûmeta Iraqê zanibê ê li nêv xwe de nêv gund û bajarê xwe de seqitê. Dilê wan haka ji wan re haka ji me re pîs e xwedê ji wan jî re pîs e. Bila nebêjin ji me re qenc e. Em hicûm bidinê tê yan şerê wan bikin. Piştî 73 fermana wextê şerê me kirin em ê bêjin dijmin e ew jî weke DAIŞ dijminatiya me dike. Şerê me dike weke DAIŞ. Bes Xwedê bike şerek li nêve me û hikûmeta Iraqê de çênebe. Nexweşiyek em hêviyê ji Xwedê dikin û berpirsê me wan hema tu nexweşî û şer çênebe. Heqê Êzidiya binê tê. Qanûn û heqî banê kinê tê. Rastiya Xwedê ê di weka tiştekî tu heqê xwe bixwazî. Heqê xwe ji heka niha zarokekî î te yî birçî bê. Şîrê te hebê te nedî dibê çilo eyş. Em jî wisa ne. Heka min li Iraqê de ji me ve bin em ê ji xwe re. Wextê ê ji me ve nebûn hema va ferman ji fermanê de min çilo eyş em ê dîsa wisa eyş. Em ê wisa dîsa li ber xwe de. Xwedê heka ev sayîta Xwedê xortê Êzidiya û camêrê me ve hatîn em nebe. Em nikarin tiştekî î camêrekî heşa bikin. Ê me ve hatîn ji Qendîlê bi wî fikrî Hekîtê xweşmêr me dîtin me nas kirin keçikê di weke xatûna hatin vê derê şehîd bûn. Û xortên me û keçên me Xwedê niha DAIŞ ay serê çiya Şingalê. Hikûmeta Iraqê heqekê xwe ji me nanî. El fermanê. Wextê ev der rizgar kirin ya beşê rabû cihê xwe da hikûmeta Iraqê. Xwedê darî min got rehmetî got got me tiştê xwe dayê û xwarin û vexwarin û tiştê wê ê ê mewzî me de got Xwedê hetanekî got çi tiştî mîtaciya wan jê hebû got me digot bi ji we re. Gotin got hikûmeta Iraqê hikûmeta me ye. Bîje me dibî ew jî me bibînin binê çawa em wan dibînin. Em wan dibînin em em ji Iraqê ne, em ciseke ji Iraqê ne, ew jî me bibînin, fermanên me bibînin. Çi hatiye serê me? Na ew jî weke DAIŞ bên fermana serê me rakin. Belê dakim spasiya te dikin. Belê temaşevanên hêja bernameyê me berdewam e. Ji xwe li vê derê me got jî merasîma şehîda hate darxistin. Em ê wê jî bişopînin û bernameyê xwe berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja ji xwe me gotibû bername berdewam e, niha jî berdevka Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ Rîham Hesen ba me hadir bûye. Em ê mijarên xwe pê re gotûbêj bikin. Ji xwe mijarên bernamaya me hem bîranîna şehîd e hem jî hemleya ku Tevgera Azadiya Jinên Êzidî û Yekîtiya Jinên Êzidî yên ji derve dayî destpêkirine. Belê tu bi xêr hatî. Sax bi spas. Em destpêkê hem ji bo vê rojê hem ji bo vê bîranînê û giştî şehîdên meha heşt gotina te bigirin. Berê serî de bijin em spas dikin û em kirine mêvanê bernama. Em karibin bi rêya vî bernameyê jî em heme hevalê dixwe şehîd, heme qehreman, heme mamosta, heme pêşengê di vî miletî dike canê xwe dayîn di oxira Êzidayê de. Em bîr tînin bi rêzdarî. Enî her wihanekê em bêjin mamê civaka me Êzidî Mam Zekî, her wihanekê şehîd Mahir, heval Seîd ê ke em bêjin hêzeka geleka mezin bû civaka me Êzidî re, şehîd Îsa, her wihanekê em bêjin Lêdana misteşfa a Sikêniyê ya ke çûbû ji qibelî dîsa dewleta a Tirka bû. Li wir de gelek hevalên me di heke şehîd bûyîn û bi rêzdarî wan hevala hemî em bîr tînin. Girêdayî wê jî em bêjin meczera heke li Koço çêbûyî wan jî bi rêzdarî em bîr tînin. Rastî jî em bêjin meheka dagirtiya bi îş, meheka dagirtî bû bi şehadetê û her wihanekê em bêjin berxwedaniyê jî geleka dagirtî bû ev meh. Çendî em qala vê mehê bikin, qala êşa vê mehê bikin, birînê di vê mehê em bikin. Du qatî wan îşa hewqas berxwedanî jî miqabilî wê hatiye kirin. Ji ber wê yekê jî bi rêzdarî wan hemûşka em bîr tînin û bejna xwe em li ber wan de em ditewînin. Belê em vê pirsa xweş te bikin ji xwe yanî berfirehî dayê xwe xwe jî behsa bîranîna şehîde û keda şehîde û rêza ku şehîde re tê de girtin û girîngiya wan di nav civakê de çi bû. Kir em dixwazin vê mijara din tu jî weke berdevka Tevgera Azadiya Jinên Êzidî ta jî vê mijarê bi te re nîqaş bikin. Mijara hemleya ku hate destpêkirin hevdey meha heft ku hate elankirin. Ji derve jî gelek daxuyanî û destekdayînê ji bo vê hemlê çêbûn. Hûn bi xwe ji wê demê heya roja îro kar û xebatê hatiye kirin, hem em bêjin gavên ku hatîne avêtin çi bûn û sedema vê hemlê çi bû û çawa dewam dike heta niha? Weka Tevgera Azadiya Jinên Êzidî pirsa te rastî jî giring e ji bo me jî em karibin bînine ser ziman da ji raya giştî re jî bête ragihandin. Hemleyeka wastinêkê weka jinên Êzidî wek Tevgera Azadiya Jinên Êzidî me daye destpêkirin. Hedefa wê jî ew e em xwe bigihîn hemû êxsîre û bêhtir jî vê yekê em bikine rojeva cîhanê de. Niha weke Şingal em karibin vê yekê em bînine ser ziman. Ji ber em dibihinin heke melefê êxsîr e yanî hikûmet û na ey dewlet jî ew nake meselen ji xwe re ehemiyet nadê tê. Ji ber wê yekê jî me ser xwe erk dît em bêdeng nemînin ji vê yekê re. Heta nikî bikaribin çarenûsa wan êxsîra em diyar bikin, em vê hemleya xwe em dest pê bikin. Ji xwe ev donzdeh sal li ser fermanê re derbas bûn. Heta nêkî roja ev roj jî bi seda hîç destê DAIŞ'ê de mane êxsîrê me em bêjin çi mêr çi jî jin. Ji ber wê yekê jî ev yek wek birîneka vekirî dilê civaka me ya Êzidî de maye. Yanî heta nêkî em karibin weke civaka Êzidî Em bibin bersiv ji van îşê fermanê re, bibin bersiv vê hovîtiya a dijmin ya kelhemberî civaka me ya Êzidî a heke dayî destpêkirin. Yanî vî bê em hemû jî destekekî xurt em bidine vê hemlê û karekî xurt em bidine meşandin jî. Niha we Êzidî bi tenê meselen destek bidinê tê her alî de em bêjin her xêrxwazê Êzidî ye. Karibin destekekî bidine vê hemlê. Ev hemla me jî hate destpêkirin ji ke ji ber wek milet bêhêviya li hemberî çi jî em bêjin saziyê dike dibêjin em mafê mirova diparêzin çi jî ke dibêjin yanî em yanî mesela hûn hemwelatiyê di me ne em ê miqabilî we nî ev gotgotê heke têne kirin rastî em bêjin îro heta sibe xelas nabin. Heta niha nikê geleka bi ziman aniye ser ziman. Gotiya em yanî wacibê me ye em karibin van ixsîra em rizgar bikin li mu'temera de mayne. Yan jî em bêjin li bernamecê wan yên televîzyonî de mayne. Yan jî bêjin kirine îdiayeka wasînekê feqet heka ji xwe re bêjin bînine ser ziman yanî bûye weka şiklekî em bêjin Zimanê bi tenê de maye heta hinkî emelî tiştek nîne. Ji ber wê yekê jî ev yek wek Tevgera Azadiya Jinên Êzidî em gavê di emelî em dixwazin heke bêne pêkanîn. Taybetî jî hemleya heke me dest pê kirî jî gelek ciya piştgirî jî jê re hate dayîn jî. Êzdiyê me yê di Rûsya jî, êzdiyê me yê di Ermenîstanê jî bêjin hetanekî roja îro jî piştgirî her a berdewam e rexmî Fetreka kurt e ji yeka me hemle dest pê kiriye. Ema piştgirîn bêjin a vê hemleyê berdewam e û gelek kar û xebat pêşiya me de heyne heta ku karibin vê hemla xwe serkeftî em derbas bikin û karibin bigihînine encameke xurt. Gelek kar û xebat plansazî pêşiya me de heyne em ê wan plansaziyê xwe jî di wextê pêş de jî Em ê bidine ragihandinê jî û gelek tiştî dîtir jî yanî em dine meşandin belkî mesela em nedine ragihandinê jî feqet ew kar û xebatê me wek tiştekî însanî wek tiştekî wicdanî wek wacibê me ê herî esas em kar û xebatê xwe rojane rojane jî em vê yekê em dine meşandin û êxsîrê me Yanî di heme kêliyê jiyana me de her dîm di bîra me ne. Hêza heke em digirin bi wê hêza bi wê hêzê roja îro heke em vî kar û xebatê xwe dine meşandin her bi wê hêzê ye em dine meşandin. Ji ber yanî em bijin bîstê vê mehê Şehîd Cîlan jî heye ez dixwazim wê yekê wê jî ez bîr bînim. Ew jî êxsîrek bû destê DAIŞ'ê de. Çû rê destê xwe qut kir. Ev yek mesel ji me weke civaka Êzidî re yanî rast e mesel qîçeka Êzidî bêjin canê xwe ji dest bide îşeke geleka mezin e, windahiyeka geleka mezin e. Lê cesareta heke vê jina Êzidî dayî xwe ya kirin ji dinyayê û alemê re em wek şexseka heke xwe întîhar kiribe, şexseka heke xwe kuştî Em wisa nagirine dest. Ji ber Şehîd Cîlan ji dinya û alemê re da îsbatkirin heke Êzidtaya me pîroz e. Heta nêkî roja îro 74 ferman serê civaka me Êzidî de hatîne. Ser yanî diyaneta me Êzidtayê hatîne. Heta roja îro me dest dananiye. Em ruhê xwe jî didin lê hema xwe teslîmî Îslamiyetê em nakin. Teslîmî DAIŞ'ê ke Fikrê ê taifî de temsîl kirin û ferz dike hetanîkî bêjin dînê xwe biguherînin, isbat kir ji wan ji wan însanan re, isbat kir ji dinyayê û alemê re em ne ew însan ne ê heke em bidin. Em ê canê xwe jî em ê bidin, hî jî kêm e li beramberî êzidaya me de û rastî yanî şehîd Zêrê jî her wihanekê wê jî canê xwe da. Çay ke dest da yanî ruhê xwe da feqet ew teslîmiyet qebûl nekir. Her wihanekê em bêjin Şehîd Gulê wê jî meselen bêjin ber xwe da yanî çend DAIŞ jî kuştin no meselen DAIŞ ew şehîd xist. Yanî em bêjin mînakê civaka me yê Êzidî rastî gelekî dizehbir e ev mînak jî ne no ne. Ev di tarîxa me Êzidayê de hene berxwedaniya jinên Êzidî çawa A bi nav û deng e, heke teslîmiyet çi carî qebûl nekiriye û karibû pêşengtiyê ji miletê xwe re bike. Ji ber vê jî di şexsê van jinên qehreman de careka dîtir pêş çavê dinya û alemê hate xweyakirin û rîsaleka geleka a mezin bû da jî em jî dibêjin wek qîçêt êzidî em li pê xeta wan in e hetanekî talî jî. Em çi jî bikin beramberî keda wan, beramberî bîranîna wan her a kêm e. Erk û berpirsyartiyê mezin ji me hemûşka têne xwestin hetanî em karibin erkê xwe yê wijdanî em karibin pêk bînin û wek civaka êzdî em karibin rê li ber fermanan bigirin. Te bi xwe jî gelek nirxandin derbarî pêşengtiya jinên êzidî yên ku hem bi întîharê û hem jî ku xwestin ku xwe ji destê çeteyên DAIŞ'ê xelas bikin anî ziman. Ez dixwazim vê xalê pirs bikim. Niha ew keçên êzidiyên ku ketîne destê DAIŞ de, ew jina ku di fermanê de hatî hedefgirtin û di şexsê wê jinê de xwestîn ku civaka êzidî tune bikin, niha pêşengitiya hemleyeke ew qas giring dike ku êdî êxsirên mayîn bêne rizgarkirin û li ber vegerina hembêza dayik û bavên xwe. Ev çiqas muhim e, çiqas giring e, ev dibe sembola çi dibe weke bersiveke çawa ji dijminê me re? Belê em bêjin wek qîç, wek jinên êzidî piştî fermanê jî bersiv dan. Ji heme neyarêt êzidiya re, heme însanê, heme yanî xwedanê fikirê qirêj ê heke dixwazin miletê me yê êzidî ji kokê rabikin, bersiv bû ji wan re. Çawa yanî xwestin şexsê jina êzidî de êzidayî nehêlibin. Bersiva wê ew bû ka berxwedaniya Şingalê ya ka 12 sal ne têye meşandin, destkeftiyên mezin ê heke hatîne avakirin. Hemû jî pêşengtiya jina Êzidî hate avakirin û nihanekê jî berdewamiya wê berxwedaniyê jî me hemla xwe me dest pê kiriye. Ser wî esasî jî ev pêngava heke me dest pê kirî jî wê ne ne pêngava beriye wê ne pêngava talî jî be. Wê her dîm jî wê berdewam bimînê hetanekî yek êxsîra me destê DAIŞ'ê de hene û wê berdewam bimînê hetanekî yek. Jina Êzidî rastî şidetê tê. Belê, yanî niha em dibînin ku yanî rixmê ku qernê 21ê de ne û heta niha jî ji aliyê gelek hişmendî yan jî em bêjin kesên ku xêrnexwazê civaka Êzidî ne hem li ser ragihandinê û ji derveyî ragihandinê jî êrîşî ser behwariya Êzidiyetê, ser civaka Êzidî têne kirin. Hûn ji bo vê kê dixwazin çi bêjin? Belê mesen te jî aniye ser ziman rastî jî pirsa te jî muhim e ji ber li vê dema nihanekê em tê de jî yanî berdewamiya fermanê bi xîtabatê teker ê kerahiyê niha têne kirin taybetî jî meselen li camia de ji terefê hin hineke mela ve yanî ev tişt tê temeşandin dibîne Fermana serê miletê me êzî bikin tiştekî tebîî yanî ciwana teşwîqî vê yekê bikin heke me wek kafir bibihnin û rastî wek kafir em dîtin jî û netîca wê jî 2014 hate xweyakirin jî mesel dîse jî însanê heke bêje yanî taifî bimeşê yanî însanê Ê weka ew melayê ke bo ser sosyal medya hatiye xweyakirin xîtaba wî ya kerahiya xweya bû her kesî dî jî ne ew bi tenê jî gelek cara weka ev xîtabat wasînekê dubare bûne yanî em wê kîna wan em dibihnin kîna wan a hemberî êzidayê em dibihnin ji ber wê jî vê xeteriya fermanê careka dîtir em dibihnin. Heger weke miletê Êzidî roja evro de em xwedî destkeftiyê xwe dernekevin, em xwedî tifaqa xwe dernekevin ya ke hatiye avakirin, taybetî jî wek Tevgera Azadiya Jinên Êzidî jî bin sîwana wê de jî tifaqa jinên Êzidî ya, îrada jinên Êzidî ye, dengê jinên Êzidî ye. Heke îro em di bin de em xwe nekine yek û her wiha nikê jî em bêjin ameten weke miletê me jî di bin sîwana a meclisa gel de xwe negihîne yek û em ê rastî fermaneka dîtir ên wê fermaneka dîtir li ber deriyê me be ji ber ke ev tiştekî zelal e yanî derdorê xwe ke em nêrin vê nifreta heke em nêrin vê kînê ke kînê wan ê şima ê ke em dibihnin Yanî li ber de ne mesel mecalek çi bibe êrîş bikin. Yanî ev ji xwe re weke tiştekî muqedes dibînin. Ji ber wê yekê jî ji wexta himişkî zêdetir parastina me gelekî ya muhim e. Mixabinî êrîşî ser parastina me jî roja îro têye kirin, ser îrada me jî hecamatê siyasî jî têne kirin. Ji ber wê jî em li mihtacin e li aliya himişkî de em xwe pêş biêxînin. Mecalê wê yê eskerî bigire, em bêjin mecalê wê yê siyasî bigire, diplomasî, mecalê wê yê îdarî bigire, heta taybetî jî mecalê çandê. Em karibin û van tişta çend himûçkî xilala ragihandina we ya azad û her ragihandineke heka meselen bêjin bi rastî jî temsîla dengê civakê dike, dixwaze ke dengê civakê bi rastî derkeve. Vê yekê vî her êkê ji me bi dewrê xwe re be û bi vê yekê karibin em bersiv bidin, bi vê yekê em karibin rê li ber bigirin. Yanî aliyê ragihandina wan jî dem we yekê jî em gelek cara wisanê em dibînin jî tiştê heke dertînin şerekî taybet serê civakê tê meşandin û tiştê dûrî rastiyê dertêxê, dûrî metalîbên miletê me dertêxê, dûrî yanî wek şingaleke wasinêkê ciyekî wihanekê pîroz ê tê de hewqasî berxwedanî hatiye meşandin, ciyekî wasinêkê em bêjin bû mînak yanî dinya û alem nihanekê qala Şingalê dike ji ber ke qeweta DAIŞ'e ke Yek dewletê, yek hêzê nikarîbû biketine Şingal de hate eşkênandin. Ew jî bi xort û qîç yanî xort û qîçê di miletê me yê Êzidî bûn heke beramberî wan sekinîn û bi destekdayîna hêzê di şervanîn azadiyê. Ji ber wê yekê jî dixwazin vê rastiyê berovajî bikin. Yanî ser binixumînin û miqabilî wê yekê bêjin Şingala wêran e. Şingal heta nihanekê bêjin ne xedematek tê de hene, Şingal jiyan tê de nabê. Şingal yanî her dixwazin vî tiştê deîf bikin û vê yekê bikine sebeb heke koçberê ji derve jî pê çavê wan Şingal wek cihê wan ê bavûkal e. Pê çavê wan çavê wan lê ranebe yan jî reş bibe. Yanî ragihandinên dijmin heyne mesela ragihandinên neyara heyne her dîsa ew ragihandin ne êdike yanî êdike girêdayî hêzê heke dixwazine melefê Şingal bikine ber bin destê xwe de ji ber ke nikarine melefê Şingal bikine bin destê xwe de çin êrîşê bi vî şiklî dine meşandin. Erê, miqabilê vê yekê jî em dibêjin wek Qîçet Êzidî jî, wek Tevgera Azadiya Jinên Êzidî jî em ê bibin dengê rastiyê, em ê çi carî jî em ê nehêlibin rastiya me ya ke hatiye jiyankirin li vê dê rastiya fermanê berovajî bibe. Em ê nehêlibin heke şehîdê di me ke li ber vê axê de canê xwe dayîn, li ber vê qadiyê de canê xwe dayîn. Em ê nehêlibin heke ew bêne ji bîra kirin. Xwedî derketina wan, xwedî derketina a keda donzdeh sala, xwedî derketina a weka mesela bêjin êzidayê. Ji ber heke roja îro em qala çi hêza xwe parastinê jî bikin, çi jî em bêjin destkeftiyê xwe bikin. Dîm tiştê ke tête bîra me her dîm em berem qala êzidayê dikin ji ber van destkeftiya me karîbû em êzidayê xwe biparêzin bi van destkeftiya me karîbû em hebûna xwe biparêzin ji ber ke êrîşê ke ser me dihatine kirin êrîşê hebûn û tunebûnê bûn yanî mesel dijî hebûna me dixwestin tunebûnê beramberî wê yekê berxwedana me hebûnê bû. Berxwedaniya me ya ke hebûnê me dayî meşandin jî bi rêya avê tifaqa me û rêxistina me ya ke me dayiye avakirin bû. Ji ber vê yekê jî em nabêjin ev têrê dikê tê. Ji ber rêxistina me em çendî xurt bikin her jî kêm e. Yanî temsîla Miletê me ê êzdî îro em karibin bi şiklekî xurt em derkevine sahê, bi şiklekî xurt em gavê xwe em bavîjin. Çendî em karibin vêk re bin em ê karibin gavê xwe xurt em bavîjin. Çendî em karibin vêk re bin, çendî em karibin tifaqek bin hew qasî bi xurtî em ê karibin em bersiv bidin. Ji ber wê yekê hêz, hêza me, bahweriya me a mezin e. Vîna me wê çi carî jî wê neyê şikênandin. Ser vî esasî jî dixwazim vê yekê rastî bi dawî bikim ji ber em çi jî bêjin her kêm e. Yanî roja îro ji peyvê zêdetir emelê ji me tête xwestin. Pêwîstê me hene îhtiyacê me hene meselen bêjin em emelî bikevine nêv de. Wek milet gelek tişt weke li hêviya me ne em bikin. Xasten wek ciwanê di Jin yanî em bêjin xort yanî cîlekî wasînekê em bêjin nêv me de pêş ketiye dixwazine guhertinê çêbikin ji guhertinê re vekirîne rastî jî xwe dine ber di her alî de em dibihnin pêşketina xortê dixwe ciwanê dixwe jin em dibihnin mesel pêşketinê de heye û hewldanê de heger têne kirin ji ber wê jî hêza here mezintirê hêza milet e. Me dît heke çayê hêza milet çayê derketî pêş. Muamira here mezintir ya serê civaka me êzî de hatî wextê tifaqiya a nehî cotmehê her yekî ser tewqîa xwe teqîa xwe lê dabû çi jî em bêjin êd êd PDKê bûn bêjin çi jî em bêjin êd Bexdayê bûn. Vanî de heke meselen bêjin Dewletên navnetewî meseleyê heke qebûl kirîn ji qirkir yanî me qir bikin û vê îradê bikine tune, miqabilî wê yekê me dît ehlê dihayê derketine pêş. Me dît heke meselen ev hêza ke li vir hatiye avakirin milet derkete pêş ew hate şikênandin. Çaxê heke em bêjin ev milet wasînekê em karibin wisanî em berdewam bikin, em ê karibin gelek muamerî dîtir jî em bişkên û ew bihweriya me hine jî Em ê karibin vê yekê de em bi ser kevin. Belê em spasê te dikin ku te bûyî mêhvana bernameya me. Belê temaşevanên hêja li vê derê min gihîştin dawiya bernameyê xwe me bi dayika Şehîd Dijwar Dayxoxê û Berdevka Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ Rîham Hesen re mijara hem ya şehîdên meha heşt û hem jî hemleya ku TAJÊ daye destpêkirin nirxandin. Bimînin nav xêr û xweşiyê de bi xatirî we.